Encamên îmtîhanên bekalorya li ser asta herêma Efrînê di encamên îmtîhanê de sê xwendekar yekem derketin. Tevî zor û zehmetiyên jiyanê li Efrînê jî lê dikaribûn xwendina xwe bi serî bikin, ne tenê bi serî bikin, bibin ji yekeman jî. Hêvîn Hisên Mihemed yek ji wan e li ser asta Herêma Cindirêsê sêyemîn derketiye. Ev jî dîmenên xelatkirina Hêvîn Mihemed in li dibistanê. Hêvîn Mihemed xwendekara serkeftî ji Cindirêsê li gel min e. Hêvîn tu bi xêr hatî. Pîroz be serkeftina te, kêfxweş bûm. Spasiya te dikim û qenetê Rûdaw ez bi xweş pir kêfxweş im ez îro bi te re diaxifim. Ez jî gelekî kêfxweş im zanî çiqas kêfxweş im dema keçên weke te dibînim tevî jiyana nexweşî lê di xwendina xwe de Dibin yekem yanî ne hindik e hêvîn. Yanî tu li ser herêma Cindirêsê li Efrînê û kerebe, kar, jiyan zehmet e, zor û zehmetî hene. Lê tu bikaribî bixwînî yekem bî. Te çawa dikaribû wan zehmetiyan hemû derbas bikî ji yekeman derkevî? Mamoste zehmet di her tiştî de hene. Lê di dema me re ji xwendinê hez kî, ji ji tiştî me re dikê me re jî hez kî hemî zehmet bi me re qolay dibin. Xwendin ji ber ku tiştek pir girîng e ji ji hemiya re lê ji keçika re zêdetir. Daxê me re dixwînî me re me re xwe bit xwe tê de ditawrînî me re hegî de jê zêdetir jî hez dikin. Pir pir girîng, pir zor e lê ema bi zorbûnê xwe pir jî girîng e. Wîştî em zanin hemû hemû zehmetên li me derbas bê li li Efrînê bê li Cindêsê bê em gî bi me tixet dikin heta em digînin tiştê em dixwazin. Baş e. Tenha bekalorya xelas kir. Te elematê baş anî. Tê li ku derê bixwînî û çi bixwînî? Mamoste ez nizanim bi tabit ekê li kurayê bixwînim lê ema Cemat Ezazê hene û Cem Cemal Ezazê hene li Rayê hene li Efrînê hene ez lîbê mufadalata me kijan cema min elemetê min qebûl dike derdike ema çi ji min re derê ez hedefî min ê yekem ku ez pê xizmet xelkê xwe kim û ez tiştek baş bidim vî xelkê. Li gor elemetê te û mufadala ku derkeve, di dilê te de çi heye tu bixwînî? Dixwazî tu cameyê çi bixwînî li zanîngehê? Dixwazim zanîngehê ez dixwazim sêdalî ya jî tixtorê diranan bixwînim. Tixtorê diranan yan jî seydele ne? Heye li wan deran. Ew fireh hene. Ew ew fakul. Erê tên dîtin. Tên dîtin. Baş e. Kê alîkariya te kir di vê xwendinê de? Te rojê çend saetan dixwend? Te çawa zemanê xwe tertîp dikir? Wela mamoste bi xwe saet ne muheded in. Ê ehem dikê çiqasî tişt tê de încaz kî ew bi dawî bikî. Yani ez nabim ekê hiro du saeta vî bixwînim na. Ekê hiro vê tiştî dest xwe xelas bikim. Ema şalê min re bimîne heta çara bi sibê. Heme şey xelas bikim. Û î bi min re xari kîrî pir ustazid min pir pir bi min re xari kirin. Û xidalet min jî pir cem bi min re sikînîn yani. Bi xwe ema pir zor e bekalorya zor e lê nebe ji şagirta re. Ji xidanê şagirta re jî zor e û ji mamostê şagirta re jî dixwendin didin jî pir zor e. Mamostê me me hedî me heta heta li Hezret Talîb me re bûn û û em ez kîjan min min meselen ez ser nêt çi ser dikim Ehyan bikim xwendinê bi xelas kirî ez kê wişte xwe bitawirînim melumet zêdetir cem çêbibin. Min ji mamostê xwe re dişandin mamostê min hazir bûn ser hemû pirsên min cewab bikin heta rojên etlê daxî bikûn hewna bi kesî re derketine yanî sêranê derkî bi min re cewab dikirin û kok ji min xile nedibûn yanî. Tu ji bo hevalên xwe ku di emrê xwe de bekalorya dixwînin çi şîretê dikî ku ji yekeman bin, bi ser kevin? Heme şî daxê winkê winkê rûn bixwînin yanê win balê xwe pê dinê win her wextekê winkê winkê bibên ino ez rehet bim ekê biskinim win wînî bîrê xwe ino Kesên hene eke şa bibin bi vê nacefeva û meskinin kok heta lehzê tariyê. Li enî davê lehzê tariyê davê netîce derdên mero pir kêfşixaş dibe û mero hemî zehmetê bi mero re di salê gî de derî mero ji bîr dike yanî. Baş. Gelekî spas. Gelek spas ji bo te ji mamoste. Spas ji bo bav û dayika te jî ku alîkariya te kirin. Û serkeftina te dîsa pîroz be û hêvî dikim carekê te weke diktora diranan ya jî seydelaniyê dermansaz bikim mîvana xwe û 100% tê bikaribî bibî yanî qet ti pirsgirêk tune. Hêvîn Mihemed xwendekara serkeftî ji Efrînê ji bajarê Cindirêsê. Zor spas. Spas ji bo we jî. Mala we ava we temaşe kir û bi xatirê we.